Nişteciyên gundên Zêrek yê li gundewarê Kobanî ji ber qutbûna elektrîkê ya ku ev heft meh in berdewam dike, di şert û mercên jiyanê yên pir giran de dijîn. Bi taybet ku ev qutbûn di nava germahiya tûj û werza havînê de ye. Li gorî jêderên herêmî ji hundirê gund, qutbûna elektrîkê piştî wê yekê hat ku hin şêniyên gundên Sêpet yê li gundewarê başûrê bajarê Kobanî xetên elektrîkê yê ku gundê Zêrek xwedî dikirin, qut kirin. Ev yek bû sedem ku gundê Zêrik di nava tarî de bimîne û di van mehên borî de ji xizmetgozariyê bêpar bibe. Walla arayişê me tu dibînî zehmet derbas dibe ma çi tu derbas dibe. Ana avê te dî em çi bêdixîne. Em vê mitorê çik bêdixîne pê avê derdixîne. Avê me va ma kerebe ew berad merad tune. Û êvarê lemba ke ser betariyê em bêdixînin. Û li hundir de em bê êvarê lamba ke ser betariyê lê zer em bêdixînin pê darin hundir tên. Û li vê derê der bo wergo em lamba ke ser betariyê wî bê ma wî tê makîneyê bêlî. Li ser makîneyê em bêdixînin lambakê em pê tê rûdinin ronayê rûdinin li ser. Kêşe ne tenê nebûna ronahiyê ye. Qutbûna elektrîkê bandoreke rasterast li ser jiyana rojane kiriye. Bi taybet li ser peydakirina ava vexwarinê ji ber rawestandina motorên avê. Ji ber vê yekê xelk neçar dibe ku motorên malê û tankêrên avê bi kar bînin. Lê belê bi bihabûna zêde ya sotemenî re peydakirina avê û sarkirina xwarinê bûye barekî darayî giran ku li dervayî şiyana malbatan e. Bi taybet di bin vê krîza aborî ya li herêmê de. Heft mehane heftan heta şeş mehan kereba me tune. Tune em ona hesretî Kosokovî qerimîne. O hesretî em merwa oksa me bî kevê. Kêra me tune tişa tune. Û riya me qut e. Ma bînî me û sêbet o. Û tiştekî me tune. Û heft mehna kerebo me tune ye û zehmetî em derbas dikine. Ne me re hok heye, ne aveke qerimî heye û me bîdon cil kiriye em zorê xwe pê vedixwine. Wela em cil ogî destan dişûne û vê dine ser îre germ dikine û bi destan cilan dişûne. Litrê mazotê em 15 hezarî disîne û qîm nake wela. Bangawaziyên lezgîn û daxwaza çareseriya şêniyên gundên Zêrek nerazîbûna xwe ya tûn li hember berdewambûna vê rewşê nîşan didin. Ew daxwaz ji aliyên peywendîdar, rêveberiya xwecihî û rûspiyên herêmê dikin ku destwerdaneke lezgîn bikin da ku çareseriyeke bingehîn ji vê kêşeyê re were dîtin û xetên elektrîkê ji nû ve werin girêdan û dawî li van azarên mirovî yên giran bê anîn. Ji vara Rojava Cîhad Nebo, gundewarê bajarê Kobanî.